Ev bajarî Helebê ye. Mirin li wî bajarî ji ber êrişên firokeyên Rûsyayê ranaweste. Ji ber ku hat zanîn ku li bajêr û li gundewarê wî jî bi kêmahî 15 sivîlên din jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve nûçegehanê Orient News diyar kir, ku firokeyên Rûsyayê Rojavayê Helebê febrîkeyek li gundewarê El Muhandisîn armanc kirin û di encamê de 8 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li bajarokê Kefer Kermîn jî navendek tendurustî hat armanc kirin û hejmarek din jî ji sivîlan birîndar bûn. Ji hêlek din ve li taxên Helebê yên dorpêşkirî, di heyama tobarana taxên Bustan el Qasr el Hulûk û Heyderiyê de di sivîlên din jî jiyana xwe ji dest dan. Hevdem li bajarê Helebê li nêzî kargeha avê ya Silêman el Helebî û taxa Salahedîn pevçûnin tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rûdan. Û hat zanîn ku li taxa Şêx Seîd jî Artêşa Azad bersiva hêzên rejîmê û milîşiyên wê da û di encamê de deh leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her di çarçoveya şerde, li Guta Şamê ya Rojhelat, di heyama tobarana avêştûka rejîmê de, li bajarê Seqba jî, hejmarek sivîlan birîndar bûn, di nav wan de 3 zarok û 2 pîrek hebûn. Her wiha, her du bajarên Erbîn û Duma hatin tobaran kirin. Lê taniha ti agahî derbarê ziyanên canî nehatiye diyar kirin.